Jinekî zeman û xortekî geriyayî rastê hev hatin. Berê wan hev ket. Kal silavê dide xort. Go, Roja te xêr xortê delal. Xêr ser heft û çava bavê kal. Bavê kal. Silava te xwe dir lê aqlê serê te jî min re. Xort kalê dileqîne dixwaze hê merfetekî ji vî kalî bivîne. Lê kal zane çi ye û çi nîne û ew jî ewî xortî diçirpîne. Dibêje. Qe çi ev xorta tavê xwe ber min bîne? Divê law. Zozan nema tu lê geriyayî, kanî nema te lê av xwar. Tu merfetê têr nebûyî, tu hatî min dileqînî. Xort binê lêva de dikene, wextê binê lêva de dikene kal mecalê nade. Ser de digire. Divê law, benzê te yî xweş e. Ez dêm tu şa yî. Royê te yî têr e. Tu zaneyî. Erê kalê. Ez şa me. Tu zanî sava çi şa me? Çim ez mîna çemekî. Tim cewa xwe rakişa me. Lê heyf mîna qazekî kulek ez hinekî paşa hevalayê û giran bûme. Lê roja qayma qaymê giran kalê. Na welle ez dîsa berxê kozê mala bavê xwe me. Divê law tu aqil î. Min tirê tu dînî wekî hatî min dileqînî. Lê law tu her çaqul bê dinyayê divînî. Kalê xwedayê min mezin e. Bînaya çava de dîtine guh de bîstine zar jî de gotine. Rast e law. Nekeve min tala. Warê xwe bide keleka kala.